Ez bijim dinyayê de mane hemî dewleta ev çekêt kîmyayî kirine yasax. Ji bo çi bo dinyayê hemî yasax e ji bo gerîlayê me û miletê Kurd mesela kîmyasal serbest e. Ji bo Helebçe ber çavê me ye û heta roja evro mesela ser gerîlayê me dinyayê bi çavê xwe dît. Ji ev dewletê navnetewî evê dibêjin em mafê mirova diparêzin. Ka mafê mirova li kîrê maye, li kîrê mafê mirova diparêzin. Gereke dewletê dinyayê qebûl neke. Zata ev kîmyasal dewleta Tirkiye ji bo ku ser gerîla çimkî tirsekî gerîla û serokatiya me dilê wa dewleta de ne dewleta Tirka tenê vê kîmyasalê ser gerîlayê me dişixulînî. Dewleta dewletê dinyayê denê dewletê di Emrîka de tê. Dewletê navnetewî hemû destekê dene Tirka heta ku ev kîmyasal cisareta we heye ku vê kîmyasalê ser gerîla dişixulînî. Hekî ne desteka dewleta ba Sadam li bîra Erdogan heye. Belkî rojê bêt û îşala dê êdî jî benkê Sadam diçe stê yê we gerîla we canê ciwan 20 salî 17 18 salî damle damle canê xwe dida û dinyayê jî dît da televîzyonê. Belkî yê tey hêj wa jî tiştê dî xirabtir jî hebin û rojê dê dê wa jî detê dinya jî dibînî dinyayê dît û çima dinya bêdeng bû. Çima dinyayê çimkî gerîlayeke Kurd a ji bo hindê dewletê dinyayê mafê mirova diparêzin vê gavê bêdeng e. Em we dewletê navnetewî em şemzar dikin. Ew bêjin em ê mafê mirova parêzin em şemzar dikin. Zarokê me ber çavê me kimyasalê şehîd têxin em bo çi bila em jî bêne kuştinê qe em çi ne. Bila heta hindî rojekê damla xwîna me canê me de hebe em pişta gerîlayê xwe ne. Em pişta gerîlayê xwe nabidin. Bila em birsî bin, bila em têhn bin, bila heta va kimyasal ser serê me de jî bêt. Û ew qas zata dijmin ew qas hovîtiya xwe ser me jî dimeşînîte. Em pişta gerîlayê xwe em pişta gerîlayê xwe naberdin. Em ne poşman in û em pê serbilind in wa gerîlayê ku dinyayê de tiştê ho nehatiye kirin. Şerê Kobanê de cisaret a gerîla û dinya yek tehdîd li Qesra Spî kir ji tirsa biecîn. Gerîlayê me bi hezara dest xwe danane ser serê xwe teslîm gerîla bû. Ew wehşetiya ku DAIŞ'ê dikir û dinya li ber revî kes nema. Mesela dinyayê de deng de got hovîtiya ku derkevte dinyayê car dî jî çokê xwe dana nerdû dest xwe dana ser milê xwe hemî teslîm gerîla bû. Dinyayê hemiyê dî cisareta gerîla heye. Bîr û baweriya ku serokatiya me ew felsefe ku dayê û me daye naskirin û ew bîr û baweriya daye gerîla û miletê kurd heyatê de ji doza xwe nazivirin. Bangaziya me ew e hemî dayikê di gerîla û şervan ew ne tenê ew. Ba cadî dubare û sêbare banga min jinê kurd hene. Hemî rabine ser piya û destê xwe bidene êk xweyî wa gerîlayê di ku sixinaxa de li tûnêla de li ber xwe dem pirsî bila rabine ser xwe. Serî de em serketinê bo hemû hevala dixwazîn. Zêdeyê jî ew hevalên niha cenga şer ber xwe didin. Em silav û rêz û hurmeta xwe bi wan dişînîn bo serokatiyê jî bo girtiyên zîndanê jî. Rastî jî ev kîmya sala tê dikaranîn yekemîn sebebê wê ku bo tunekirina hemû Kurda ye. Ne îlla pkk û an Kurdê girêdayî pkk. Ev me kîmya bikaranîna dijî gerîla û wan çepeyên şer darê ber xwe didin. Seyîda jî bo tunekirina wan e. Û ya me hemû Kurd e. Û rastî jî ev zulmekî bi zulm e me me dikin me Kurd e. Yanî sebebê vê zulma me dikin jî sebebê ya ewilî yek jî ew e û em em hevgirtina xwe çênakin. Em Kurd nabîn yek. Heke yekîtiya me Kurd e heba em ê ku du xudan derketibay îhtîmala ev ev zulme zêde ser me nehatiba kirin. Me hev du parastiba ya her her ça her ça parça. Ha Kurd Kurdek heye destê wî heta dayê de îxanetê û û hevkariya dijmin dikin. Zêdeyê jî mala Barzan û Qedepe. Rastî jî ev yanî heke ev hevgirtina we nebe û ev destek dayên dijmin nebe îhtîmala ev şerekî giran ser Partiya me çi nebûba ser PKK çi nebûba ser gerîlayên azadiyê çi nebûba. Ê rast e hekî me Kurd me jî de hayî kayê da duşmin, duşmin jî ya pêşî bî diger me biket. Yanî em vê kayîna çekên kîmyayê serî de em şermezar dikin, em rûreş dikin dewleta Tirk û Erdogan û Soylu. Zêdeyî ji wan yên pêşkêşiyê vê şer dikin, Hulusi Akar. Yanî ev e hovîtiyeka herî mezin e dijî hemî hemî û cûrê heta hemû cûrê yanî însanê heywanê can dikin ji hember wan jî bi wan jî tehlîke ye. Yanî ev ev têkirin ser xeza xezaya Kurdistanê jî bandor dike yanî ne ku îla bo bo însan tenê bo hemû cure zerar didetin xaka me jî. Gerek em em xweyî li van şehîdan debikevîn, xweyî li gerîlaya xwe debikevîn, xweyî partiya xwe debikevîn. Û em Kurd bizanî yanî ev e zarokê me ne. Weke aîleyekê şehîd a ev e yanî. Keça min e û kurê min e û birayê min e û xwîşka min e û yanî heke em xwedan lê dernekevin ev ji bo me çûne serê çiya. Ji bo me vî şer dikin, bo me berxwe didin. Yanî ev gereke em xwedanê debikevin, em dest xwedanî sew wijdana xwe. Em hemî jî yanî çi bi milê me, çi bi ser me tê tê qebûlkirin em bikin. Û bo wê saziya OBCW jî rastî jî yanî ev bêdengê wê ji me Kurda tît. Yanî em Kurd mesela wekî Başûrê Kurdistanê wekî bölgeyekê serbixwe ye wekî yanî wekî parçeyek em binê rizgar kiriye heke ew biryar bide tu yanî pêşî lê veketin ew jî dê mecbûr hemberî vê daxuyana bidin. Ê ew bêdeng in, ew hevkar in gel wa, ew jî bêdeng dimînin. Em wan jî şermizar dikin, rûreş dikin.